Jêderekî xwecihî ragihand ku Himêdî Deham El Cerba serokê Hoza El Şemar berê xwe da Şama paytexta Sûriyê ji bo guftûgoyê bi rejîma Sûriyê re derbarê avakirina hevpeymaniyeke hevbeş di navbera her du aliyan de. Malpera BasNewsê li ser zarê jêderekî ku navê wî eşkere nekiriye belav kiriye ku Himêdî Deham El Cerba serokê Hoza El Şemar û çekdarên El Senadîd bi tena xwe seredana Şama paytext kiriye bê hemahengî yan agahdarkirina PYD'ê ku ev seredan bi hemahengiya efserê Heşda Şe'bî ya Iraqî Falih Feyad hate pêkanîn. Her li gorî zanyariyan ku Deham beriya berê xwe bide Şamê seredana Iraqê kiribû û li gel efserê Heşda Şe'bî Falih Feyad civiyabû ji bo lidarxistina hevdîtinekê li gel rejîma Sûriyê ji bo avakirina hevpeymaniyeke hevbeş ku li cihê hevpeymaniya wan bi PYD'ê re bigire. Her wiha hate ragihandin ku seredana Diham El Cerba ji bo Şamê bû cihê nerazîbûna PYD'ê, bi taybet ku beriya niha gelek nakokî di navbera çekdarên Sanadîd û çekdarên PYD'ê derketibûn. Li gorî malpera navborî ku nakokiyên çekdarên Sûriyeya Demokratîk û PYD'ê ji aliyekî û çekdarên El Sanadîd ji aliyekî din li ser pareyên ku tên terxankirin ji bo çekdarên navborî, her wiha mijara bilindkirina ala Sanadîd û girêdana wê ya rasterast bi çekdarên Sûriyeya Demokratîk ve. Ji ber nakokiyên navborî her wiha leşkerkirina neçarî ku PYD bêhtirî hezar ciwanên şemar leşker kirin, Hemêdî Deham li Cerba hewl dide hevpeymaniyekê li gel rejîma Esed ava bike ku li cihê hevpeymaniya wê bi PYD'ê re bigire, bi taybet piştî biryara vekişandina Amerîkî ji Sûriyê û gefên berdewam yên Tirkiyê li ser Kurdistana Sûriyê.